Her maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin Medya û keywit revîn Din iman û xaliman her niştiman Din iman û xaliman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serfê wek şîran Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Xortên tev hazır û amade ne. Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Êvar baş temaşevanên hêja, em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em ê îro were bên digel xelekek nû bi mamosta me hêja keça Kurd got mijarekî wê giring heye dixwaze got bide xuyanî li ser rastiya pêşrojê û ya paşrojê. Belê em dixwazin got em îro bi mamosta keça Kurd re bin û mijara wê giring got ev şaştiya got hatî fêmkirin di nav gelê me de ji kevn de bi navê pêşroj û paşrojê. Belê tu bi xêr hatî mamosta me hêja keça Kurd. Em kêfxweş in got îro em ê bi te re bin di vê mijara giring de li ser rastiya pêşrojê û ya paşrojê. Fermo dikarî mijara xwe pêşkêş bike û ez dixwazim got ez bînim ziman got ge temaşevanên hêja ez ê bi we re bim da dawiya mijara mamosta hêja keça Kurd ji bo ge dûre piştî got mijara wê temam bibe tewa bibe em ê bi we re bin digel pirsên got hûn ji me dişînin em ê ez ê amade bim bi mamosta hêja re di xelekê ta dawiya mijarê got em karibin dûre li ser pirsê we em bisekinin. Spas ana hûn bi mamosta hêja keça Kurd û mijara wê giring. Fermo mamosta. Ev dem û hemû demê we bi xweşî û şadî bin hêvî dikim. Bi rastî ev xeleka ha xelekeke yanî ev e çend sal bû ez pê ve mijûl bûm û ez pê gelekî jî aciz dibûm. Dema min didît li cihekî şaş dihate bikaranîn. Bêguman ziman kê çêkiriye? Ziman ne di zanîngehan de û ne jî di korên zanyarî de hatiye çêkirin. Ziman çêbûye. Yanî em dikarin bêjin ziman bi insan mirovê Kurd re xwerist çêbûye. Mirovê Kurd her ku pêwistiya wî bi tiştekî hatiye, ew tişt dema dîtiye an jî dema çêkiriye navek lê kiriye. Mirov bêguman ne tenê mirovê Kurd, mirov hemû dema çêbûne, bêje em ê xeleka me li ser mirovê Kurd e. Mirovê Kurd dema çêbûye bêguman ne Kurd tenê hemû mirov dema çêbûne wekû ajala bûne. Yanî ziman nebûye. Ziman kito kito hat. Peyv bi peyv hatiye. Wekû zanayên xerbê zanayên Ewropiya dibêjin ku mirov destpêkê wekû ajalan destpêkê tîr dane, destpêkê bi destê xwe livandine, nîşan kirine tişt. Paşê tîp çêbûne, piştî tîpa jî peyv hatine û peyv jî ne heme bi carekê hatiye. Peyv hino hino li gor gerekiya mirov bi tişta peyv hatine û bê guman mirovê destpêkê jî mirov ne hindik bûne li ser zeviyekî û her ku hatiye ew ziman jiyan fereh bûye, ziman jî pê re fereh bûye. Û her wekî em hemû dizanin yanî axa her miletekî li gor zimanê wa hatiye sînordan. Yanî ziman hewqas giring e, zimanê miletekî hiştiye ku sînorê erda wî, coğrafya wî bê naskirin. Mirovê Kurd em ê bêjin li ku dê çêbûye, nav çiya de bûye. Erda me erdekî çiyayî bûye. Mirovê Kurd gelekî bi keviran, kevir nêzîkî bûne. Çiya hemî kevira di nav keviran de jiyaye. Destpêkê weke ajalan di kunekê de jiyaye. Di qulekê de, cihekî ku baran û lehiyê ku berê gelek bûn dihatin axa sist li ber xwe dibir, li ber lehiyê diçû kun çêdibûn, mirov jî weke ajalan dikete kunekê de. Lê hêdî hêdî cihê xwe fere kir. Dema zarok ji jinê re çêbûn, ji amê re çêbûn, riya xwe hino hino fere dikir, fere dikir ji ber berf û baran û bahozê xwe dûr bixê, şikeft çêbûn. Paşê di şikefta de, şikeftê fereh mezin hene di Kurdistanê de, di hemî devera de û belkî sed insan, sed insan tê de dijî, mirov hemû bi hevdû re bû. Êce dema peyvek yekî bigotane ser tiştekî navê kevir gotibane bo mînak, navê axê gotibane, ew kesê dorê hemû ew nav digotin. Ez ê li vir li ser tiştekî gelekî giring, alavekî destpêkî ku zanayên dinyayê dibêjin, ji ber ku ew alavê biçûk bi hestiyê mirov û hestiyê ajalan di şikeftan de dîtine, parçe kevirek e. Parçe kevirek e, ew parçe kevir bi zimanê Kurdî tevş e. Tevş. Ev tevşê ha dîtine ku hatiye çêkirin, alîkî wî tenik bûye û serast kirine. Ez zana dibêjin ku ev destpêka ku mirov kariye bîr li tiştekî bike, bîr li tişt çêkirina tişta bike. Ev tevşê henê di zimanê me de ji di nava pêk hatiye, ji di nava pêk hatiye. Tev û şe. Tev û şe bûye tevş. Ew bi xwe tevşe ye. Tevşe ye lê sivik kirine dibêjin tevş. Yanî bavê min tim digot em keçam ka tevşekî bide min. Tevşek kevir, kevir jî kîjan tevş e? Dema kevir bêguman bahoz û ba û tişt dema dihatin kevir li hev diketin, kevir hinek kevir dişikestin. Ew kevirê şikestî mirov dibînê rehekî wî tenik dibê. Weke hev nabê. Di hin parçan de rehek tenik e û rehek stûr e. Wê ce mirovê pêşî dema ku ajelek nêçîr kirine û anîne da bixwin, weke gurek bikeve ser kelaşê bizinekê de bixwî, mirov jî wilo bû, mirov bi devê xwe dixwar. Bi devê xwe dixwar nedizanî çilo bişkînê, çilo hûr bikê. Wêca ew parçeyê keviran bi goşt kiriye parçe. Dema goşt kiriye parçe çi kiriye? Nav, nûka nav lê kiriye. Nav parçe kevir kiriye, navê wî kiriye tev şe. Wêca ez ji we re angoa va her du peyva bêjim. Û merov dizanê di peyvê gelekî kevn in. Dibe ku ji peyvên pêşî bin hatine çêkirin. Tev deva. Tev deva. Tîpa tê di kevin de, di zimanê me yê kevin de îro bûye da. Berê navê Kurda Kurd bû, Kurd. Bi tê bû, ne bi dê bû. Paşê ev tê di hin peyvan de bûye dê. Wêca dev şe, şe jî kevir e, navekî kevir yê herî kevn e, yê herî kevn e. Ji ber ku bi rastî welatê me çiyayî ye û kevirê me pir in û navê kevir gelek çêbûne. Yanî 5, 6, 7 nav li kevir hene. Lê hin nav yê gelekî kevn in ku îro nayêne bikaranîn. Şe em di şikeftê de dibînin. Şikeft şe kevt e ew xwe, şe kevt e. Û di hin peyvên dî de jî şe heye. Wêca çima gotine devşe, çima gotine devşe. Mirov dema dîtiye ku pêşî bi devê xwe goşt kire parçe, niha bi vî kevirî dikarê bike parçe, wêca navê lê kir ku kevirekî bi dev e, kevirekî bi dev e. Û bila bê bîra we hemûçka û gelek ji we zanin jî min pirsiye li gelek devera ji devê kê ji kêrê re cihê tûj rexê tûj dibêjin devê kêrê. Yanî em wilo dibêjin. Geleka gotiye em ji wilo dibêjin. Û tevşo jî em dibêjin devê tevşo, devê dasê, dasa ku pê genim û tişt diçandin. Ew cihê tûj û tenik navê em heta niha wê peyvê bi kar tênin û deve, devê kêrê ye, devê tevşo ye, devê dasê ye, ew devera tûj. Ji wê ji pêşiyan ev gotiye, pêşiyên me ev tişt gotiye û ev got peyv mane heta wekû niha. Wêca min eva ha got ji bo ez bêjim peyvên pêşiya rastî ne û divê em wan neguherin. Em bi tiştî dî jî neguherin. Tiştî dî yanî ew tiştê ku îro li mejiyê hin mirovan xerîb tê, ew tişt rastî ye. Miletê me yê pêşî pêşiyên me gotine. Ew pêşiyên ku peyv çêkirine, peyva Kurdî bi ferehbûna milet re, milet çiqa pir bûye û çiqa jiyan fere bûye, ji jiyana ku berê şikefta de dijiyan, jiyana wan şikefta de bû, paşê ew jiyan bû koçerî, wêca weke dibêjin xwemalî çêbû, her yekê pezê wî çêbû, dewarê wî çêbû, wêce bû. Mamosta hêja, mamosta hêja em nizan bibûre eger ez piçkî te bisekinîm li vir pirseke wek pirsekê hatî yan wek pêşenyarekê hatiye nizanim dibêje tevş ew yek yekem car dibêje tevş lese ew peyva alava cotkariyê ye. Tevşo ji vê tevşo ji wê kokê derketiye. Ew wilo dibêje ev yekem car dibêje belê. Rast e. Ma min negot. Belê te got. Belê te got ew jî belkî wek pêşenyara xwe ew dê xuyanî. Rast e. Yani mebesta me ez bêjim ew tevş bi rastî jî yani dîkorê wê weke yê tevşoye weke tevşoyê hesin e. Dema tevşo miletê Kurd ekîd ne pêşî ne Kurda tevşo çêkirî ji ber ku qonaxa hesin de dema hesin hatiye naskirin û Ewropiya yanî alav çêkirine ji hesin ew tevşo gihaye cem me jî yekser ew tevşê ku bi kar tanîn ji bo hûrkirina yanî mirovê ewil lê paşê tevş maye cotkarî jî pê yanî bi kar aniye û milet bi kar anîne lê navê wî her maye û tevş maye yanî bavê me dema ji me parçe kevirek dixwest ku ka ka wî tevşiyan ka wî tevşikî ji ê piçûk re digot tevşik û ew tevşo ew tevş bû tevşo zanî û ew tîpa tê ma nehate guhertin zanî. Wêca li vir spasiya wî kesî dikim ku pirs kir yanî bi rastî wêca niha em ê derbasî mijara xwe bibin. Mijara me pêşeroj û paşeroj. Pêşiyên me weke min got ziman wa çêkiriye. Ziman kesî çê nekiriye, ziman nebûye. Dema mirov hatiye yanî kompûtera wî spî bû, tiştek tê de nebû. Lê her ku jiyan fere bû û her gerekiya wî bi tiştna hat, ew tişt çêkir an jî dema dît navek lê kir û bi vî rengî ziman kito kito ziman hat û bi ferehbûna jiyanê ziman jî fereh bû. Em mezênin peyvên di qonaxa koçerî de hinek derbasî a dêmanî, dêmanî qonaxa dêmanî ku mirov di gunda de ma di zimanê me de dê û gund yek e. Yanî sora dibêjin dê ji gund re, lê em dibînin ev peyva dêmanî kurmanciya me de jî heye. Dêmanî yanî ew miletê ku di gunda de rûnişt, di dêyan de rûnişt. Jê re dibêjin ew qonaxa dêmanî. Yanî tiştê ku di koçeriyê de bi kar tanîn hinek man û hinek xelkê ji bîr kir jî, lê tiştine zêdetir jî wexta ku xanî çêbûn, mal çêbûn yan kon çêbûn destpêkê hemû nav çêbûn, navê nû çêbûn. Kê çêkirin ev nav? Pêşiyên me çêkirin. Ne me çêkirine, pêşiyên me çêkirine û peyv ji ezmana nehatine, mirov çêkirine. Mirovê Kurd peyva Kurdî çêkiriye. Wêca dema em dibêjin pêşiyên me. Pêşiyên me ew kesê ku berî me çêbûne. Pêşî hin mirov nizanim wilo tê digihin ku pêşî yanî li ber min e, li pêş min e. Ne, ne bi vê maneyê pêşî. Pêşî bi du mana tê. Pêşiyên me pêşî ne pêş e. Pêşî yanî ez dibêjim kurê min ê pêşî. Yan kurê min ê dawî ê paşî. Ez dibêjim. Wêca mirovên ku berî me çêbûna ne hema bavê min û bapîrên min, heta em karin bêjin heta Ehmed Xanê. Û heta wa in mirovên ku tevş, navê tevş lê kirine yan navê şikeftê lê kirine. Ew bi erebî bi erebî jêr bê ecdadun el-qudema yani ew kesê menî kevin gotin bi cî anîne bi kar anîne. Yani me got çima girêdana miletê me di çiya de bû bi kevira re bû tu dibînê şikeft şikeft şekefta. Peyva ku pêşî Kurda got di demekê de gotine belkî di demê pêşî de şe bûye navê kevir. Kevir re gotine şe û keft keft kolane xepartine. Şikeft dema ku erd kolane di nav keviran de û ji xwe re cihê xwe fere kirine bûye şikeft. Nav jî lê kirine şekeft. Yanî kolaneke di nav keviran de kirine û nav lê kirine. Yanî em dibînin zimanê me zimanekî bi mena ye, bi wate ye. Dema em dibêjin Xweda, ma Xweda çi ye? Xweda ango Xweda ye. Ango mirov dema dîtiye jiyan çawa ye, xweris çawa ye, mirov çêbûye û her tişt çêbûye. Yanî fikiriye, fikiriye kê çêkiriye? Gotina Xweda çêkiriye. Lê di mana Kurda de yekî şexsekî nehêniyeke tiştekî veşartiye xwe çêkiriye, kesî ew çênekiriye, xwe çêkiriye û tiştên dî jî çêkirine û mirov jî çêkirine. Peyveke dî di Kurdî de heye xwerist. Xwerist ango tebîa. Xwerist jî dîse yanî mero dibînê Xweda û xwerist beramberî hev in. Xweda xwe çêkir û xweristê jî xwe ristiye. Ristin bi mana nizanim gereke hûn zanibin ristin çi ye. Rast e ristin heriyê dirêsin li ser teşiyê lê ristin çêkirin e. Ristin avakirin e. Yanî tebîa ne gotina Xweda ye ji ber ku Xweda heye. Paşê gotina xwerist, xweristiye, wê xwe çêkiriye. Zanî. Di nava xweristê de mirov e. Nava xweristê de mirov e. Dema mirov hatiye, mirov wê de zimanê xwe çêkiriye. Mirov zimanê xwe çêkiriye, kesî nedayê û mirovê nexwendevan, mirovê nezan ku bi baweriyên me de ku ew mirov nezan bûn, tişt gelek tişt nedizanîn, dinya nedîtibûn hê, lê wa ziman çêkir. Û ji ber ku wa ziman çêkiriye, ew mirov bûn ku hîn mejiyê wa spî bû û hîn dilê wa jî fere bû, spî bû, ti berjewendî û nerastî ev tişt hîn tevlî xwîna wan nebû, bû xwîneke paqij û sewdanekî paqij. Dema peyvek diristin ew peyv dima û ew peyv jî gunehe ku em wê biguherin. Bi rastî ew gotina ku pêşiyan çêkiriye, wê jî em bên ser pêşiya. Pêşî ango ê pêşî çêbûna. Pêşî ne bi mana ku li pêş me ye. Carekê em dibêjin dema li pêş me bê. Niha komputer li pêş min e. Tawlek li pêşiya min e. Ev ser erdê ye. Lê a ku bi demê re ye, a ku bi demê re ye, ew wê ca paşê ye, pêşî ye, pêş, paş, pêşeroj û paşeroj bi demê ve girêdayî ne. Dema em dibêjin pêşiyên me, ma pêşiyên me ne bi demekê de hatine. Ma ne deme. Ma çawa em ê bêjin peywendiya van pirsa bi demê re nîne. Deme, demeke hezarê sala çêbû çûya. Yanî dema ku ji Kurda re gote Kurd berî Îsa bû. Berî Îsa ev gotin hatiye gotin ku navê me Kurd bû, bi tê bû, ne Kurd, ne dal bû. Yanî yanî pêşiyên me ê pêşî çêbûne, ê ku berî wa kes nebû û pêşî wê cetê bi nifşa. Bavê min û bapîrê min li pêşiya min çêbûne, lê li pêşiya bavê min û bapîrê min jî hinekî dî çêbûne. Bavê min carê heta deh bavika bavê min dihejmart. Ev hemû her nifşek li pêşiya êdî ye û nifşê paşê ew ê paş li paş wî çêbûye. Yanî em niha di sê dema de ne. Em di sê dema de ne. Dema îro, dema îro ku niha ye. Zanî tiştê. Ku ez niha dibînim û niha çêdikim û ev niha ye. Îro rojeke îro ye. Lê duh duh berî îro bû. Li pêş îro bû. Ma me em karin xwe şaş bikin vê. Ez nizanim yanî bi rastî hin mirov nikarin nikarin vê gotinê bawer bikin ku duh berî îro bû. Duh berî îro bû û siba piştî îro ye, paş îro ye. Niha ez saet 6:30 e, 5:30 e. Siba vî vê demê dibê îro yekşem e, siba vî demî dibê duşem. Piştî 24 saeta, yanî paş 24 saeta. Wêce dema em dibêjin em dixebitin ji zarokên xwe re, zarokên me paşeroja me ne, bi rastî jî paşeroja me ne, ji ber ku ew li paş me wê bên û rojên wa jî rojên paş in, paş me ne, paş vê rojê. Mamoste ev şaştî hatî fêmkirin, em dibê pêşroj, em dibêjin rojên bên, me şaş fêm kirî demê. Em dê paşa roj rojên çûn. Ew xwe pêşroj wek tu dibêjî bi demê bi girêdayî rojê çûyî ne. Rojê çûyîn bi erebî dibên li madî jêr in. Rojên bûrî. Rojê bûrî. Bes paşa roj piştî vê rojê agibê. Ev me gelekî şaştî hatî fêmkirin wateya wê û me gişa bi kar anî em bêjin pêşeroj rojên bên ew ro pêşeroj kes pêşiyan gotiye pêş ê pêşîn e. Belê em dixwazin ku li te xweşik guhdarî bikin. Bi rastî ev mijarekî gelekî giring ku me şaş fêm kirî û gelekî tê mijûl jî bûn. Bi rastî ew ew gotina te di cihê xwe de yî û tu bi rastî tu rast dibêjî. Belê fermo. Ne tu zanê ne ez dibêjim. Ev pêşiyên me gotina. Niha eger Bes me şaş fêm kiriyê, me şaş fêm kirî, şaş fê hatî fêm kirin ji nifşê ê ana re di ziman de. Belê ziman dijî bi kar nanî me bi xwe ziman de bi kar nanî em dijin pêşeroj em di nivîsandinê xwe datînin pêşeroj em di helbesta datînin pêşeroj em di her tiştî datînin pêşroj bes em nabîjin em guman nakim wateya pêşeroj pêş roja berî anayî pêşeroj bes paşeroj roja du îro de roja sibe bê ew paşeroj e. Di zimanê me de peyva ku ji du peyva bi kar hatiye, ji du peyva pêk hatiye, gelek gotinê me bi rastî min nivîsîne ev dabeş dibê li ser çend beşa. Beşek ji peyvên me nemaze dema ku wek erebî dibêjin sîfe, sîfe û mewsûf bê. Dizanî pêşe roj weke kevne kiras. Di zimanê me de em dibêjin kevne kiras. Peyva di doyê me besta. Peyva di doyê. Kevne kiras yanî kirasekî kevin. Pîre mêr yanî mêrekî pîr. Zanî. Gelek peyvê me bi vî rengî hene ku peyva di doyê me besta weke paşa roj yan pêşe roj ew bi xwe roja pêşî û roja paşî ya. Belê mamoste bibûre ez te bisekinim hewas xelef gotî rêz û slavê me jê re dibêjim mesela weke ez bêjim pêş Tetî bi mana şî ara tiştê ku ez dibînim pêş ê pêş. Fercînî sûreka suret pêş mik. Mîna suret pêş mik ewlo dibêj wek dê suret pêş mik. Êne em dibêjin mamoste te got bi demê bi girêdayî ev ne bi tiştin din bi girêdayî ne. Got di du wateyê wê hene pêş. Pêş dema ez bêjim li pêş min e ez ser erdê dibînim. Niha li pêş min tawlek heye û laptopek li ser heye. Ev li pêş min e ser erdê zanî. Lê dema ez bêjim paşê, paşê yanî paş demekî. Ev ew paş yan ez ez ê mînakê li ser pêş bêjim ku me got ev li pêş me ye. Lê dema ez dibêjim Pêşiyên me ê ên pêşî, ew ên pêşî ne. Ne li pêş in. Eger dema ez dibêjim li pêş me, eger min ji vê demê re got pêşeroj ya nihayê manayê em ji dema dema em tê de ne manê didê. Ne dema em tê de ne. Pêşeroj pêşiyên me rojên pêşiyên me pê pêşeroj e ji wan re. Ji ber ku ew bû rojên pêşî ku hatin ser dinyayê, rojên pêşî ku ziman çêkirin, roja pêşî ku Ehmedê Xanê ê pêşiya, em dibêjin Ehmedê Xanê ê pêşiya ku behsa kêşa Kurdî kiriye, behsa pirsa Kurdî kiriye. Yanî di hûnana Memozînê de dema yanî împaratoriyeta Kurda didê xuyakirin. Dema Newrozê derdixê ku Newroz di rengekî de ye, mero zanê miletekî pêşketiye, miletekî xwedî qesr û qisûr e, xwedî û mîrek hemû derdikevin û zilamên xwe dibê dibê nêçîra xezalan bi hespa siwar dibin, memozîn li ser kaniya qesara hev dibînin, milet hemû derdikeve Newrozê. Yanî ev pêşiyê me kirine, Ehmedê Xanê eva ha ji me re gotiya û tê behsa zilm û zora Ereb û Tirk û Ecem jî ku li me dikin. Yanî em her kes dibêje Ehmedê Xanî ê pêşiyê behsa pirsa Kurdî. Ma naxwa dema em dibêjin Ehmedê Xanî ê pêşiya. Ma wê li paş me bî. Divê rojên wî jî rojên pêşî bin. Pêşa roje ya wî. Ew rojên pêşî ku Ehmedê Xanî behs kiriya. Rojên Mela Mistefa ku şoreşa pêşî di nav Kurda de di Başûrê Kurdistanê de pê rabûya. Yanî pêşiyên me jî xwedî roj bûn, ma dema wan nebû, ne dem di demekê de hatine. Ew dem, ew roj, ew e pêşeroj. Yanî divê em gelkî xwe şaş nekin. Ev ê xwe hişk dikin li ser ku divê pêşeroj bê guneh e. Ji ber ku miletê me gotiye pêşeroj. Başûrê Kurdistanê ji sala 1919 ve ziman azad bûye Başûrê Kurdistanê de. Kovarê zaroka derketine û rozname derketine û pirtûk derketine û çap bûne hemû bi vî zimanî tu ji kî miletê Kurdê Başûr bipirsê paşeroj dibêje bavo. Mirovê adî ê ku ne nivîskar û ne tiştekî jî dehê caran min guh li wa bûye pîrekekî normal tê li ser yekîtiya pîreka diaxive yan tiştî dibêje te dî got pêşeroj yan paşeroja Kurd a. Te dî got paşeroja miletê me. Min bi guhê xwe hez kiriye gelek gelek ji wan kes kesên bilind di di partiyan de û di ewan de di Başûrê Kurdistanê dibêjin paşeroj. Mamoste mamoste ez bêjim ev ne gunehê van kesayî belkî kes neyî li ser zimanê Kurdî û giringiya wê bisekine û em bidin xuyanîkirin rastî û nerastî jê. Heta niha em jî ez wek ez bînim ser xwe min digot pêşeroj pêşroj tê gotin bes min nizanî pêşeroj kesên pêşiyên me ne yanî ê ê berî me ne bes paşeroj paşî îro paşî îro piştî îro yanî ew ew dibe ev ne ne ez bêjim dem dem niha tu bêjê dema siba ma siba ne paş îro paşe berê berê paşî îro ew ya paşî îro berê piştî ya ba em gotina paş nabêje min gotina piştî bêje ne ew ew xwe a gelekî giring dibê paş îro paşe roj tu rast dibêje pêşe roj pêşiyê me pêşeroj pêşiyê me ne roj ya pêşiyên me ye bes paşe roj rojê bên Dema ez dibêjim li pêş min hûn dizanin bawer bikin min ti cara ji yextiyara û ji dê û bavê xwe ne bihîstiye ku bêjin yanî tim min bihîstiye ku dibêjin ma 40 paş te heye. 40 pey te heye. Belê Şefîq Îsa dibêje mamoste dibê pêşiyan ji paşiyan re gotin. Pêşiyan ji paşiyan re gotin. Ev awî na jî cî tê rast e. Erê pêşiya ji paşiya re gotiye. Yanî ê pê berî min bavê min digote min divê tu Kurd bî. Divê tu bixebitî ji Kurda re. Ha? Ev pêşiyê min bû. Bavê min pêşiyê min bû. Min pêş pê yanî li berî min çêbûye, li pêş min çêbûye. Ew pêşî çêbûye û mezin bûye û nû ez çêbûme. Yanî zimanê me wilo hatiye, wilo hatiye û ew mirovê ku ev nav li paşerojê kiriye ne ne mirovekî di di zanîngehê de xwendiye û gotiye divê wilo bê. Ne a. Ewî gotiye Celadet di jimara şeşa de ji kovara Hawarê dibêje li weleya ewila المهم dibêje sala belkî me hesab kir derket salan hejdeha bû dibêje teyare çûye geliyê gor goyan gelîk heye navê wê goyan e navê wî gelî goyan li bakurê Kurdistanê ye dibê teyare çûye wî gundî cara pêşî çûye wî gundî yekî lê meyzandiye gotiye balafir dewêce ez ji we re mana balafir bêjim balafir teyare ye bala Ango bilind. Lê wexta wêce bala jî me roj hev derdixê yanî li rexê ba Kurda ji jor re gotine tim fikirîne ku bal banî ye, bal xwarê nîne, ba li jor e. Navê jor hinka kiriye bilind û hinka jî kiriye bala. Bala bilind e û di helbestên Cizîrî de min gelek ev gotin jî dît û ji cihê bilind re bala dibêjî. Wêca belê berê bala heye û berê firîn jî heye. Yekî cara ewil li Kurdistana Bakur li geliyê Goyan li gor ku Celadet dibêjê dîtiye yekser gotiye balafir. Yani mümkün e destpêkê negotibe bala, gotibe bala difirê mesela. Bala firî û bû bala fir û nav cihê xwe girt bû bala fir. Wêca gotina pêşî ku mirovê sade çêkiriya ew gotin bi rastî cihê xwe digire û dimînê. Dimînê tim dimînê. Ma dûrbîn, ma dûrbîn Kurda çêkiriye, Kurda çênekiriye. Dûrbîn ji welatê Ewropa hatiye cem me li Kurdistanê. Lê dema Kurd dît yekser jê re got dûrbîn, ji dûr mero dibînê. Me roj dûr dibînê. Ma gelo di zanîngeha Zaxo de ev hat çêkirin? Yan li Silêmaniyê hat çêkirin? Na, mirovekî normal gotiye û nav bela bûye. Nav bela bûye. Zanî. Berî berî çend salan li bîra we hemû tênim. Em li Almanya bûn. Ev alavê di trimbêlê de nîvegasyonan zanim çênavê. Derket ne ev niha derket ma ne wilo hûn hemû dizanin ku ev niha derket. Yekser Kurda navê wê kir rêzan an jî rênas. Her du jî cihê wê dikirin. Rê didê naskirin. Kurdekî normal gotiye ne di zanîngeha de û ne di korên zanyarî de hatiye gotin. Lê çêbû û bawer bike niha eger nivîsandinê de bê eger çi de bê dema yek dinivîse wê wê navê ev navê vî alavê bi almanî wê bike kurdî rênas bêjî yan jî rêzan rêzan bêjî her du jî rast. Ser pêşrojê û paşrojê li zalim gotin hin tên gotin li vir Heyder Xelîl dibêje pêşroj demê were çû ez me anî hevalê min kontrolê dema Heyder Xelîl dibêje pêşroj demê were em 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 bibînin pêşrojê rojê rojê du tê de. Tê de ye rojê dû tu tê de rojê tu tê de yanî ew dej pêşroj rojê tu tê de rojeke anayî pêşroj yani rojê yani nizanim dikaribe şirove bike jêre pêşroj demê were. Pêşeroj ne dema estê dema. Paşeroj ew dê paşeroj demê demê were em bibînin. Paşeroj demê were em bibînin. Pêşeroj rojê tu tê de ye. Paşeroj rast got. Paşeroj dema tê, dema ku ê bê. Dema were. Ku ê bê. Ew paşeroj e. Lê pêşeroj ne dema ez tê dema. Pêşeroj dema pêşiya ye. Pêşî di demekê de jiyane navê wê demê pêşeroj e. Ji ber ku rojên pêşî ne ew ji pêşiyên me re. Lê dema niha ye ev. Dema niha dema ez tê de dema îro dema niha me rojê dibêjî. Ev sê dem in. Demek îro ye, demek duh e, demek siba ye. A duh pêşî ye, li pêş îro ye. Ya duh li pêş îro ye. Yanî ji ji bavê min û heta digihê yê ku ewil navê tefş lê kiriye. Heta wî ev pêşe roj e. Rojên pêşîn e ji me van kesê ku em niha li ser jiyanê ne. Ew li pêşiya me çêbûne, rojên wa jî pêşe roj in. Lê dema îro dema niha ye. Ne dema pêşiya û ne dema paşê. Dema siba wê ca, siba ku niha gelek camêr li cihê paşerojê siba, roja siba dideynin. Roja siba jî paşeroja lê dema wê teng e teng. Yanî siba ye. Siba em zanin bes siba pey îro ye û xilas. Ev teng e hinekî teng e. Em bêjin roja siba yanî paşeroj. Ne. Paşeroj rojeke kes nizane çi roj e. Li paş me tê, li paş zarokê me ez hêvî dikim tim ku paşeroja zarokê min xweş bê. Yanî piştî 10, 15, 20 salê dî belkî ez nemênim lê zarokê min bigihine tiştine xweş. Bê guman xweşiya me Kurda jî em dê wexta welatê me azad bibe, wexta em serbest bibin di welatê xwe de dewleteke me çêbibe. Ev em li vê paşerojê digerin. Û hin cara jî ez dixwazim zarokê min ji xwe re xaniya bikirin, ji xwe re karekî baş bikin, xwendineke baş bikin ji bo paşeroja wan baş bê. Zanî. Yanî paşê ya. Paşeroj dema Roja paş. Bû ana, di cebên paş. Ana. Cebên paş. Belê. Belê, yekem gotina paş. Paş û pêş. Bêje te here ez ê paşê werim. Paş te bêm. Terzê paş te bêm. Dû te de ez ê bêm. Paş te ez ê bêm. Yani paş demekê ye, dema ku yek diçê û êdî demekê, erê, paş demekê wê herê, belkî piştî 10 deqa herê, belkî piştî nîv saetê herê. Lê demek. Di yekem car dibêje wateya pêş ji hev diqetin ji aliyên mehaneyan mehneyan mehneyan ve yek dem dem û wext e di do cîh û war e. Belê belê pêş li pêş min ne min got ev dem erd ye. Em em digên em digên wateyekê ku em ji te yanî em ji te sûda dikin em em digên wê ew daxwaza ku te dixwazî bigihîne me vay temaşevan digihênê dê em wek em ji gihiştin paşeroj çi tê gotin û pêşeroj çi tê gotin. Hewas Xelif dibêje paşeroj û pêşeroj. Pêşeroj el ems wel xed. Pêşe û paşî emam û xelf. Yanî dîsa tê girêdan pêşî pêşî û paşî emam û xelf. Ez bêjim te bi şirove kir evaya bê bê çi tê gotin ne bi demê ve tê girotin. Tiştê tê demê tê girotin tê girêdan paşe roj rojê bêne. Paşe roj. Erê. Belê. Pêşe roj dem rojên çûne. Belê. Lê li pêşiya me û li pişt min balgeh hene. Ha? Ev bi erdê ve girêdaye. Niha ez ser erdekê me, ez xanî de me, li pişt min min balgeh danîne pişta xwe, pişt xwe. Ev pişt min e. Zanî. Li pêşiya min jî tawleka û laptopa min li ser e. Ev pêşiya min e. Lê dema ez dibêjim paşeroja zarokê xwe ez behsa demeka bi şûn xwe de dibêjim, şûn dema xwe de dibêjim. Şûn vê demê de. Em dixebitin di vê dema niha de. Lê em ji bo paşerojeke xweş dixebitin. Dema Mala Mistefa şoreş rakir ji bo paşerojeke xweş bê, ji bo hin maf ji miletê xwe re bistînî. Lê dema wî çû tiştek ser neket, yanî paşerojeke xirab bû. Gelek cara jî miletê me gotina paşerojeke xirab e. Yanî dawiyeke xirab e. Dawî bi xirabî hat. Paşeroja şoreşa me piştî 14 sala xelkê kuşt, xelkê nehişt. Lê li paş Mala Mustafa Mesûd hat. Mesûd jî xebatek kir û giha got ez ê wêje dewletê bistînim. Min hikmê zatî tenê navê. Ez ê dewlet xwest. Ev ji paşeroja vî miletî re ew kir. Mala Mistefa dixwest paşerojeke baş me re bênê nikarî. Îce niha ew bû pêşiyê me. Rojên wî rojên pêşî ne di şoreşa Kurdî de. Ma ne rojên pêşî ne di pêşî şoreşa Kurdî de bavo. Belê rast rast. Zanyar Husênî dibêje xwe Emîne êvara te bixêr. Heger ku em te dibînin em xebatê ziman, rûmet, siyaset, dîrok hemiyan dixwînin temenê te dirêj be. Birayê te yê biçûk Mihemed Eşref Mele Mihemed. Belê Belê ev wîna ev ev silava ji te dişînin kêfxweş in ew jî kê bi rastî em em giş kêfxweş in ku em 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 li ser ziman bisekinin û em bixebitin ji ber me nedîtî kes pisporê me li ser zimana sekinin yan xebitîne û em dixwazin ku em rastiya ziman bêhtir em nas bikin. Lê şirovekirin mezin jêr divê ez bêjim roj in van jêr divên ku em karibin em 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 kes ez ê tişt bêjim. Mişkila me bi Xwedê me gotiye, ne ku me negotiye. Ji beriya 10 sala ve min pirtûk çêkirine û me paşeroj di nav pirtûkê xwe de di ê kevn de û di ê nû de min li sê çar pirtûka de min paşeroj nivîsand. Ê ta yekemîn ez bînim ser sekinî. Naxwînê miletê me. Yek rast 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 e xwendin kêm bû rast. Herî nexweş ez kitêbê derdixim lê sindoqa xênî de ne hemû sindoqê de. Yani yani heta ez dikevime gomanê de ew kesê ku min diyarî jî ji wan re kiriye û min daye wan nexwendine. Yani eger xwendime çend pelje xwendine ji pirtûkê lê nehatiye wilo bi temamî pirtûk destpêka wê heta taliyan hema li gora pêrista wê hin mijar jê bineqînê bixwînê miletê me hez xwendinê nake. Mamoste divê Kurdî Kurdî naxwîne. Dibistanê me dibistanê me çêbibin bi ziman û guhdan bi ziman hebe û ev gotinê ana tu bêjî dibistana bê xwendin got wek zor li şagirt bibe got fêm bike ji biçûkaniya xwe de fêrî ziman bibe. Belê vê dibistanê me çêbibû ew ev tiştine wilo giring em tê de bê xuyanî kirin. Belê. Çi dîk? Eger Belê em ê em ê bên ser bê çi ji me tê me ev zanyar Husênî dibêje belê belê seyda ya belê seyda ya me seydayê mezin paşê roj paşeroj ew e rojên bên. Mixabin gelek cih û ziman ji hev cuda nakin nakin ve Mesele. Belê, belê. Dibêjin gelek, belê, gelek cuda nakin. Cih yanî peyvên Kurdî û ne tenê Kurdî di miletên dî de zimanên dî de jî yanî gelek carna peyvek bi deh mana tê. Yanî dibînê ez dibêjim li ber min, ber min. Ez dibêjim berê tivingê. Ber kevira. Ev tişt li ber filan tiştî yanî li cem e. Yanî ber çend navê çend mane di ber de hene. Û pêş de jî wilo, di paş de jî wilo. Gelek gotin yanî. Pêş me got pêş yanî li pêş tirbêl pêşiya malê sekiniye em dibêjin newlo tirbêl pêşiya yanî li ber dîwarekî sekiniye li ser erdê sekiniye. Yani camêrekî jî bersiv dabû min digot bi ti ewî pêşeroj û paşeroj ne bi demê ve negirêdayiye. Deka em ê çawa ez ê bersivê çilo bi demê ve negirêdaye. Yek berî min 100 salî çêbûye. Ma ew 100 salê ku berî 100 salî çêbû qey ne rojin rojin li pêşiyan hana. Rojin bûn li pêşiyan ha. Wê çawa ne bi demê ve. Dema ez dibêjim eger gotin pêşeroja yani müstakbel pêşeroj. Bi rastî ev roj kengî li pêşa ne em ji bo demeke dûr dixwazin. Em ne ji bo xwe rast e ji bo xwe jî em dixwazin lê em ji bo miletê xwe ku belkî Mesûd gava dawa dewletê kir dewlet çê ne yanî xelkê nehişt qebûl nekirin lê hê jî hêviya miletê Kurd heye bi dewletê re lê ew dewlet kengê ne îro mimkun e 10 salî dî dewlet çê bibê mimkun e 15 salî dî ev paşeroj ji me. راسته راسته راسته. آلان سعيد دبێژێ دبێ تحياتي لكم عندي سؤال ما معنى پێشڤەڕوو و پاشڤەڕوو پاشڤەڕوو پێشڤەڕوو و پاشڤەڕوو دبێ واتای ئەوێ چییە؟ Ev navê hawê ca tizanê ev navê nûna nû hatine çêkirin. Pêşverû û paşverû yanî pêşketin û paşketin. Bi vê manî hatiye. Pêşverû yanî weke ku dibe pêş ve çû. Yanî pêş rûyê te li pêşa. Pêşverû. Ê ku navê xwe kirin pêşverû bi mana enu em pêşketîne. Zanî bi vê maniyê mana pêşketinê ye. Paşverû yanî ê weke bi erebî dibêjin recî ê kevneperest. Wêca ez ê hinekî mînaka baş ênim. Hêvî dikim jê tê bigihin milet. Kenîsa Fileha, kenîsa Ewropiya em ê bêjin. Beriya 100 salî 200 salî dem giha wê ku her wextî yekî li dij kenîsê gotine gotibana heta gotibana ev ê keşe tiştek şaşî kiriye ew mirovtanîn şewitandin şewitandin yanî û belkî deha û seda zarokên xelkê xortê xelkê jinên xelkê şewitandin ji bo ku dijê kenîseyan dijê keşe gotinek dizî jî gotiya lê gotin gihaye we şewitandin. Lê demek hat Ewropiyan hikim ji destê kenîsê derxistin. Got ti girêdana kenîsê bi dewletê re tune ye û şewitandina xelkê memnû e. Ev kengî bû berî 100 sal yanî bêhtir e jî belkî. Ez ê bêjim 100 sal. Bes mizgefta me ê ku hikim hikmê Daişa digotin em ê hikmê îmareta İslamê çêkin xelk nihat şewitan berî 3 sala xelk şewitan û eger hikim nihat destê wa de hêma bana belkî duh û pêr xelk şewitan dibana. Meyzênin çiqas ferq paşketina me çiqas ferq neqeba me û Ewropiya de heye. Ew ê ku ji bo mizgeftê ji bo dîn yanî xwe kirin xwediyê dîn keşe jî xwe dikira xwediyê dîn lê derew dikir zanî lê milet nezan bû ew şewitandin jî xelkê deng nedikir lê ji 200 salî ve xelkê kenîsê nikariye xelkê bişewitînî yanî paşketina me 200 sal li paş Ewropiya ye ev e paşketin pêşketin lê dema dibêjin pêşverû yanî em dinyayê fêm dikin û em pêşketina yanî nizan wexta li rûyê min bê manayê li ser erdê ye ne bi demê re ye. Lê mamosta mustelehê zimanê Kurdî hene. Zimanê Kurdî. Zaravayê nû ne. Wê ca hin cara eger ne li cihê xwe jî bê lê çê dibê. Ana ana em dibêjin pêşverû em dibêjin teqedimî teqedimî bes pêş roj em dên misteqbel yani tigrê dana bi hevê tune yê. Na na. Tigrê dana ev wek mustelahatê me yani wek tibê pêşverû tibê paşroj girêdana bi hevê tune yê wek tibê teqedimî û misteqbel yani. Ez bijim ew tevek gelek wilo be. Can Bapîr dibêje bi rastî her tişt go her tişt go Kurdan ne wek her tiştê Kurdan ne wek yê cîhanê ye. Car caran wê hiskirin go wa his his dikirin go xwendevanê Kurd gelekî kêm in. Tenê nivîser ji hev re dixwînin. Silav û rêz ji ji te û mêvana a te re. Belê ev Can Bapîr dibêje. Serê min, ser çavê min. Pirsa wî min baş fêm nekir jî. Pirsa wî nizanim dê bi rastî her tiştê ku Kurdan ne wek yê her tiştên ku Kurdan ne wek yên cîhanê. Car caran wek wek his dikim ku wek his dikim ku xwendine xwendevanên Kurdî gelekî kêm in tenê nivîser ji hev re dixwînin. Yani dibêjin xwendevanê Kurd kêm in kesê ku li ser xwendinê disekinin. Ev rastiyeke tu zanê ne ku em ne weke xelkê ne, em weke xelkê ne. Lê weke dibêje rewşa me xirab e. Yanî zirûfên me ku em ketinê em bûne çar dewlet û em di bin destê xelkê de ne. Yanî weke ereb dibêjin seqafeta me roşinbîriya me bi zimanên dî ye, bi zimanê erebî ye, bi tirkî ye, bi farisî ye. Yanî dewletek me çênebûye ku em di hundirê wê dewletê de mezin bibin û destpêkê zarokiya xwe zimanê xwe bixwîn. Miletê me giran dibîne ziman bixwîne. Ji ber ku heta hikûmeteke de Kurdî çênebê weke niha li Kurdistana Başûr hemû çek zimanê xwe dixwînin. Zimanê Kurdî lê mixabin bi tîpên Erebî dixwînin. Yanî her kes dixwînê û bûye weke dinyayê, bûye weke xelkê dizanî. Em di va parçê dî de ku em bê dibistan in, bê xwendegah in, bê yanî ti tim li ser me qedexe bûye, memnû bûye ku em zimanê xwe bixwînin, kitêbê xwe me diveşartin, me dihlandin bi dizî. Evan tişta tesîr li me kiriye. Lê bi rastî yanî hin cara tê bîra me ro ku miletê me Xwedê li Sûrî miletê me demekê gelekî bi kêşa xwe ve girêdayî bû. Lê hingî partî çêbûn û ji hevdû zêde bûn wê cesarbûnek di nav civakê hemûyî de çêbû û partiyên me jî bi rastî guh nedane zimanê Kurdî. Yanî dema ez hînî zimanê Kurdî bûm hingî destek xort hebûn ku karê xwe kiribûna zimanê Kurdî û ders didan û xelk dielimandin zimanê Kurdî. Lê piştre partiyê me hingî zêde bûn wê car guh nedane xwendinê. Kes negot gotine xelkê yê nizanibê bixwînê derbasî partiyê nebê lê derew li xwe dikirin. Derew dikirin hemû jî çûne partiyê kê xwestibe dikete partiyê de nedizanî bixwînê û ne tiştek. Vêya ha tesîr li me kir lê mixabin gereka bêhtir hestne neteweyî li cem wa hebin û bi zimanê xwe ve bên girêdan. Yanî bawer bike ez nema dikevime ser Facebookê de ji ber ku Facebook bi seda bi seda wê nivîsin du gotina erebî wê binivîsin bi xwedê karin wa çar gotinê xwe yê erebî bi kurdî jî binivîsin. Lê divê wela em nizanin kurdî. Ez ji wer bêjim. Mij pîrekekê re pîrekeke ciwan bû yanî min jê re kurdî carê dinivîsî min deng ew ê deng disecila ji min re ser WhatsApp min jê re dinivîsî. Min carekê gotiye de dizanê ez ji te re dinivîsim ez dixwazim tu kurdî guh bidiyê de. Hûn zanin çi li min vegera. Got xaltîkê mana me biçûkayî nexwendiye Kurdî û em neçûne me dibistanê Kurdî, ma em ê ji ku bizanin Kurdî? Min gotiye de keça me zarokê te hebûn tu nû hatî Elmanya. Zarokê te hatî Elmanya. Lê tu çûyî korsê Elmanî û tu Elmanî xwe hîn kir û niha tu wezifya. Niha tu bûya ewa hikûmetê tu niha şixulê bi zimanê Elmanî. Ma tu bi zarokî çûbûyî medresa Elmana. Miletê me ez nizanim yanî wilo ew hestê xurt ê neteweyî bawer bike kêm e. Eger ne kêm bana wê di vî wextê înternetê de wextê kompûterê de bila guh bide zimanê xwe. Zimanê me bawer bikin ji ên cîranê me xurttir e. Yani em behsa erebî nakin, erebî Quran hebû û Quranê jî tesîr gelek li wa kir û dewletê wa hemû zimanekî yekbûyî ava kirin. Lê zimanê Tirkî hûn bibînin nîvê wê erebî û Ewropî û Kurdî ye. Yani û ê Farisa ji xwe bûye sêr erebî. Dîsa zimanê me peyvên xwe parastin, zimanê me hatiye parastin. Gava em dest pê bikin binivîsin, yani bawer bike ma qey em di medresê de xwend ne neçe yani rast e dibêjin em te çûye zanîngeha Silêmaniye te xwendiye min digotin di kurmancî de nexwendin zanîngeha Silêmaniye. Zanîngeha Silêmaniye hemû soranî bû. Heta ez hinekî hîn bûm ez jê derketim. Şert dest pê kir û min bazan xwendin jî temam nekir. Sê sala min xwend nawla sê sal jî sala siya min temam nekir. Yani lê min guh da dema ku ez elîfbêya Kurdî hîn bûm min xweş Kurdî min nebirî min tim xwend min tim xwend û ev got peyvaga min hejê kir min hejê kir yani mirov lê ez bêjim ne tenê ji bo hejêkirinê belkî her kes hejê nake lê wekû berpirsiyarî wekû wacib gereke em zarokê xwe hînî Kurdî bikin. Mihemed Keleş heye Xwedê bidê wî korsê Kurdî çêdike ji hin kesa re. Careke ji min got wala min li Dortmund jî vekiriye. Min got Mihemed çima tu zaroka re jî venakî? Li min hûn rabû vekir. Zarokê min vekir hûn dizanin pênc şeş neviyê min elhemdulillah çûne wî zimanî. Ma çiqas bi dilxweşî dixwendin, ma çiqas bawer bikin carekê bi min re siwar bû ku neviyê me yê 10 salî ye sefê siya ye. Diyayî got got mama dixwaze tu li cem wî rûnê ji bo wê pirsina ji te kê. Em meşîne dizanê şixul yanî nîv saetê em meşîne di tombêlê de ewî her gotiye dadê peyva bidem ez ê binivîsim bi Kurdî. Yani min komek peyv dane vî kurkî û ewî nivîsîne û şanî min kirine hemî rast dinivîsî. Belê dibêjin mal dibistan e. Dibêjin mamosta hêja. Ne dema dibêjin mal dibistan e. Belê. Ew pêwîst e. Dî rehat. Pêwîst e ku bi ser zimanê xwe bisekinin û em zimanê xwe zarokê xwe fêrî zimanê xwe bikin û dibêjin mal dibistan e. Bi rastî zimanê me ne ew zimanê giran e ku em nikaribin pê binivîsînin û bixwînin. Lê pêwîst e ku em bikin kar ji xwe re û em wî zimanê em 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 biaxivin wek em diaxivin em binivîsînin bi hev re û em hev danûstanê bikin. Belê em gelekî spasiya temaşevana dikin. Mamosta hêja ez dibêjim dema me bi ser ket. Em gelekî spasiya temaşevana dikin û ev kesê ku ji me silav şandin silav û rêz ji gişa re ji teva re û biborin gi dema me tune be em navê we gişa bixwînin û em li ser pirsê we gişa bisekinin. Bi rastî giringiya vê xelekê gelekî hebû me dixwest dem hîn bêhtir be lê dema me nema. Em gelekî spasiya we dikin û mamosta hêja fermo fermo gotina xwe bêj. Eger pirsin hebin ez ê bersiva wa bidim. Pirsin hebin tê di xeleka bê tê persiva wana bidin. Niha jî eger hinek hebin em ê bidin, xem nîne. Ana gelek silav hene, ana gelek silav hene, belkî pirs çûn dirin dirin jorê de em ji pêçî digirin em vegerin daniyê. Hêviya. Gotina me a dawî ez hêvî dikim û li va du peyva baş bifikirin û baş tê bigihin. Û me got dem deme û erd e. Yanî tişta li ser erdê li pêşe li paşe li teniştê ye ev tiştkî dî ye. Lê rojên çûne, rojên çûne, rojên pêşiya me ne. Rojên bên jî rojên li paş me ne. Dem wilo, saet wilo dibêjin. Yanî dema ez bêjim piştî du roja yanî piştî çiqas yanî 48 saet divê herin heta ew du roj temam bibin. Yanî divê ez li hêviya wa saeta bim, hêviya wa roja bim, roja şevekê razim û rabim û dîsa razim û rabim. Yanî li paş me ye. Siba li paş me ye û duh li pêşiya me bû. Pêşiyên me jî li pêşiya me ne, rojên wa pêşa roj in. Û rastî Berzo jî nivîsî û dirêj nivîsandibû. Yanî tiştê min gotine teqrîben hema bêje ev tişt hemû Berzo di nivîsandina xwe de got. Û ewî jî tekîd kir got pêşeroj rojên pêşiyê me ne û paşeroj rojên paş li paş me ku tên. Û hûn sax bin ji min re. Tiştekî dî em amade bikin. Sax inşallah ev ev xeleka bê berdewamiya vê xelekê dîsa bûye xweş be û wekî din tiştê nêt berdewam bike ev karê te û mijara te yê ev te azad dipê ev ji ber program taybet a te yê. Hinek hebe û pirsna bikin bila ji min re ser WhatsAppê rêkin eger min dî tiştin giring hene em karin xeleka bê jî em dîsa li ser Baş gelekî spas ji bo temaşevana jî û gelekî spas ji bo vê mijara giring û ji bo va zanyariyên gogê mamosta me yê keça Kurd ji me re da xuyanî bi rastî me sûdak baş jê girt ji van van zanyariyê wê û ji me re da xuyanî temaşevanên hêja em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em spasiya we dikin ku we bi me re berdewam kir û hûn bi me re man û spasiya herî giring ji ji mamosta me yê hêja keça Kurd û ji mijara wê giring ya ku her du heftiyan ku ji me li ser disekine li ser zimanê Kurdî em gelekî spasiya wê dikin û em gelekî spasiya wê jî dikin ta xeleka bê hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û spas.